Halleluya. Halleluya. Rûmet ji Xwedayê me re, ji Îsayê Nûranî re. Belê îro babeta me li ser zimanê Kurdî gor pirtûka pêrûz. Babeta me li ser hemî zimanên jiyanê û yek ji wana ji zimanê me yê Kurdî. Ka em sekin Xudan îro bi me re dibê çi gor pirtûka pêrûz ser zimanê me. Îro sê pirs hene. Pirsa yekê dibêje çi? Dibê herin hemî dêrên jiyanê û bibînin Bi çi zimanî deyn dikin? We dîtiye ku keşîşê wan di dêra xwe de bi miletê xwe re bi zimanekî din diaxive? Bersîv tê na, yanê cabî tê na. Û pirsa duyemîn dibe, Ziman çi ye û girîngbûna wê çi ye di padşahiya Xwedê de? Ê sisiyan, ziman ji ku derê hatin? Ka em bi hev re sekin gor pirtûka pêrûz. Gor pirtûka pêrûz ka em bi hevdi re bixwînin ji moziya yekê û ji deriya 11 dew yek û jimara heft ta nehe. Yanê moziya yekê bi erebî vir bên tekwîn. Tekwîn. Ka em bi hevdu re vê deriyê bixwînin. Werin em dakevin jêr û zimanên wan tev li hev bikin ku bila ji hevdu fihêm nekin. Û bi vî awayî Xudan wan li rûyê erdê belav kirin. Û avakirina bajêr sekinan. Ji bo vê yekê navê Bebilyonê dan bajêr. Ji ber ku Xudan zimanê hemî mirovan li wir tev li hev kir û Xudan wan bi ser hemî rûyê erdê ve belav kir. Belê, Me di vir de ji me re tê xuyakirin ku perçebûna zimanan û derketinê zimanan ji Bebilyonê hat. Bebilyon yanê Bebil û Bebilyon bajarek ji bajarê Iraqê ye. Di wê demê de kesek hebî navîn de Nemrûd bî û dixwast ku Dixwest kelekê çêbike û serî wê kelê pêgînê ezmanan. Yanê Xwedê pîşê xwe bi tiştî nedîtin. Serî xwe pir bilind kiribîn. Belê. Û Xwedê demê hev tişt dît, sekir tiştekî ne baş e. Rabî çimkî xerabînê wana pir bibî di nav erdê de. Rabî ku em dakevin nav wana û zimanê wana tev li hev bikin. Û û û Xudan daket nav milet û ziman tev li hevdî bî. Belê, û paşê li ser erdî di nêva bela bîn. Yanê niqna me zanî ziman ji ku derê dest pê bî û kî berpirsiyarê vê zimanan e. Ji vir de tê xuyakirin bi me re ku Xwedê ew berpirsiyarê vê zimanan e. Ev ziman ji Xwedê ve derketin. Belê, ez dixwazim hêro tiştin ji we re bêjim, ez dixwazim hîn guhê xwe baş vekin da ku hev tiştên hîn dibîsin wê şînê pîrozahiyek mezin bê di jiyana we hemiyan de. Hinek dibêjin em bi zimanê erebî an jî almanî, tirkî deng dikin ji bo milet ji me fêhm bike. Û rizgar bibin. Rizgar bibin yanê bi erebî vê ribên xelas bibin. Demê min got rizgar bibin yanê zanibin ku ez bi we re dibêjim xelas bibin. Çimkî carek din ez vê gotinê ez ê tim bi zimanê kurdî bêjim. Wan bîr kirine ku rizgarî ne bi destê me ye, lê rizgarî bi destê Xudan e. Dibê em vê yekê baş zanibin ku em bi jîrbûna xwe. Nikarin milet rizgar kin. Rizgarî ji Xwedê tê. Dibê em baş zanibin. Û Xudan Îsa dibêje di me te de dibê çi dibê? Dibê herin jiyanê tevahî û dibê herin jiyanê tevahî û wan bi navê bav û kir û giyanê pîroz wan têkin avê û derînin û tiştên ku min hîn temi kirine wan jî hîn bikin. Balê xwe pê din, di vir de negot nîvî bi zimanê kurdî an jî nîvî bi erebî ji wan re bêjin da ku rizgar bibin, hev tişt negot. Yanê karê te û karê min dibê em bi zimanê xwe deng kin û tiştên din jî ji Xwedê tê. Ez nemûnakê bi we dim li ser vî tiştî, herin pirtûka Zekeriye çar şeş vekin. Yanê kitaba Zekeriye çar şeş vekin. Ka em sekin bi hev re çi dibêje? Ne bi karînê û ne bi hêzê, lê bi giyanê min Xudanê artişan dibêje. Ez dixwazim careke din ji we re vê jimarê dubare bikim. Ne bi karînê û ne bi hêzê, lê bi giyanê min Xudanê artişan dibêje. Yanê em Çi ji vê jimarê fêhm dikin? Jimar yanê em bi xwe weteyê wê pir ne bes di vir de jimar hatiye ayet yanê eye. Temam. Ya. Yanê em vir de fêhm dikin ku rizgarî û azadî û şahî her tişt bi destê Xuda ne. Her tişt bi destê wî tê. Hallelûya! Belê, ez dixwazim çavên we bibim ser tiştekî girîng. Yanî ez dixwazim tiştin girîng ji we re bêjim. Demê we behwer kir, we bi çi zimanî behwer kir? Heva pirsik e. Hinek hene bi riya keşîşê zimanê erebî hatin behwariyê, çimkî we zimanê erebî guhdarî guhdar dikirin. Hinek din jî bi riya zimanê almanî an jî zimanê din hatin behwariyê. Ji bo çi ez vê yekê dibêjim? Demê we guhdarî zimanê yê ku hîn bi wê rûyê we behwer kir, we rojekî dît, waezik, yanê kesî bi we re deyn dikir, di nav gotinên xwe bi zimanê kurdî dibêje, da ku hîn rizgar bibin. Ya almanî bi kurdî dey nekirin, bi kurdî dey nekirin ji bo hîn rizgar bibin. Ca bîtê na, ca bîtê na. Ev tişt, hev tişt tune bî, hev tişt tune bî. Lê wî bi zimanê xwe deyn dikir. Di vê yekê de, di vê yekê de te çawa Îsa nas kir? Xudan xwe bi xwe rêk nîşanî te kir. Belê, xwişk û birayên min yê delal, ev tişt ji me tê xwestin. Rizgarî ne karê me ye, lê rizgarî karê Xudan e. Ez dixwazim carek din ji we re bibêjim, rizgarî ne karê me ye, lê rizgarî karê Xudan e. Çimkî her tişt bi destê wî ye. Çimkî ew bi giyana wî rizgarî tê, bi giyana wî saxiyî tê. Bila em vî tiştî baş têkin mêjîkê xwe. Hallelujah! Ez dixwazim nemûnakê ez bi we dim. Yanê. Pêxember Bolos. Û heva pirsekê ji me hemiya re. Pêxember Bolos yanî Resûl Bolos bi çi awayî hat behwariyê? Xudan ew hîna behwariyê. Yanî Xudan ew milet tînê behwariyê. Xudan ew mirovan ji taritiyê rizgar dike. Û Xudan em hînan riya xwe ji me tê xwestin em nebêjin eva vê gotinê zanê an jî nizanê. Tê xwestin heger gotinek çetin bê ji wan re şirove bike carek tenê û dûv re dengkirinê xwe berdewam bike. Mîna ku min ji destpêkê bi we re got, rizgarî yanê xelasî ye. Min carek tenê ji we re şirove kir û dîv re min bi zimanê kurdî ew gotin bi karanîn hîna. Û wisa zimanê kurdî wê ber ronahiyê ve ê herê û hînê di çavên kurdan de mezin bibin. Û miletên din jî wê ji we şa bibin. Miletên din jî wê ji we re şa bibin. Çimkî Xudan ji hemî miletan û ji hemî zimanan hez dike. Xwişk û birayê min, Xudan ne dijî zimanê me ye û ne dijî me ye. Xudan em bi xwîna xwe yê pîroz em kiriyan, wê xwîna li ser xaçê herikan. Haleluya. Û tiştên din tiştên din hene ka em bi hev re ser tişt li ser deng kin. Tiştên din hene ka em bi hev re ser deng kin. Çimkî pir kes hene dibêjin xizmetê me kurdî ye û ev yek gelek baş e. Lê mixabin çawa bû zimanê kurdî ye û hîn di xizmetê xwe de bi zimanên din deyn dikin û hemî stranên we bi zimanên din in. Dibê tu bêje na li dêra me hemî bi zimanê kurdî ye. Baş e. Lê ez ser yê ku wisa dikin ez şîretan didim wan. Herin bi min re nameya Romiya 15 yanê daw 5 7 vekin seke Xwedê di wir de me re dibê çi. Ji ber vê yekê ji bo rûmeta Xwedê çawa ku Mesîh hûn qebûl kirin yanê qebûl kirin yanê bi we razî bî hûn jî hevdu qebûl bikin yanê hûn jî bi hevdi razî bibin. Haleluya. Ez ji bo çi vê gotinê dikim? Ez ji we hez dikim bila dilê we nêşê. Ser vê tiştî ez we re dibêjim. Çimkî hev tiştik tiştikî girîng e. Ez rêza we hemiya digirim. Belê. Zêdebîn ser vî tiştî heger tu dixwazî bizanibê erebî an jî almanî an jî zimanên din pê denkê ne xem e. Yanî ne mişkile ye. Ew azadiya te ye. Wê demê em naqehirin çimkî te gotina xwe Çimkî te karê xwe xuya kiriye. Çimkî te karê xwe xuya kiriye. Lê demê tu bibêje xizmetê me kurdî ye û hemî tiştên din jî bi zimanê din in, mixabin ev yek bi heqê te ne baş e. Yanê bi mavê te ne baş e û ne bi mavê Xwedê baş e. Yanê ne û bi heqî Xwedê jî ne baş e. Çimkî Xwedê dibêje min hûn ji hemî milet, miletan û zimanan kirî. Seke Xwedê çi dibêje? Herin peyxama Yuhenna vekin yanê bi erebî vêr bên. Sifr Ru'ya deriya pêncan û eyeta yanê jimara nehe. Herin vekin ku seke Xwedê wir dibê çi me re. Çimkî tu hat jerjêkirin û te bi xwîna xwe ji her bavekî, ji her zimanekî, ji her gelekî û ji her miletekî mirov ji Xwedê re kirîn. Balê xwe pê dinê. Vi derê çi kir? Ji her miletekî em hatin kirîn. Ji me tê xwestin em vê rastiyê, vê tiştê Xuda Îsayê Lûranî li ser xwe çê ji me re çêkiriye ku em bîr nekin. Çimkî Xudan dixwaze em her kes bi rengê xwe bin, hemî milet bi rengê xwe bin, hemî milet mîna xwe bin. Û bila em rêza vî tiştî bigirin, çimkî Xudan wisa ji me dixwaze. Ez hêvî dikim ku hûn ji min neqehrin. Ser vê yekê ez bi we re diaxivim. Çimkî ez ji we hez dikim. Û çavên we hemiyan maç dikim. Wek birayekî we yê biçûk ez wê yekê ji we re dibêjim, çimkî pir kes hatin ba min û bi min re gotin, Em çûn xizmetekî kurdî. Û me li wir dît hemî waz yanî hemî gotin û stran bi zimanên din dibêjin. Û em çûn aliyekî din bi zimanekî din deng dikirin. Û bi me re gotin bila bibêjin û bi min re gotin bi min re biborîn bi min re gotin bila bêjin xizmetê me zimanê erebî ye an jî almanî ye çima navê kurdî li xizmetê xwe dikin? Xwişk û birayê min yên delal ev tişt girîng e bila haja we jê hebe. Haja we jê hebe. Belê. Ez dixwazim tiştekî ji we re bêjim ji Mete herin Mete vekin Mete 5 û deriya Mete biborîn Mete deriya 25 û jimara 14 14 dibê çi û derê got Axayek hebî û axa sê xizmetkarê xwe hebîn. Sê xizmetkarê xwe hebîn. Û hat axa ê yekê rabîn pênc talant danê. Talant yanê bi erebî vêr bên weznet. Talantek. Talant yanê e. Demê min got talant yanê zanibin ku ev wera dibêjim wezne. Rabî yekê pênc danê. Rabî ê didiyê di du danê. Rabî ê sisiyê yek daye. Û axayê wana çû bajarekî dûr. Û paşê di demek dûr re paşê axa vegeriya. Û got ez sekim xizmetên xizmetkarên min çi kirine? Rabî ê pênc daniyê got axayê min got te pênc talant dan min, min hew pênc talantan kirin dehe. Axayê wî jê re got her bijî xizmetkarê xizmetkarê qenc û dilsoz. Tu di tiştên hindik de dilsoz derket, ez ê te dînim ser gelek tiştan. Were beşdariya şahiya axayê xwe bibe. Û yê ku du talan jî dabînê hat û vê re got, Axayê min te du talan dan min, min ji dudiya kirin çar, min jê qezenc kir. Axayê wî got, Her bijî xizmetkarê qenc û dilsoz. Tu di tiştên hindik de dilsoz derket, ez ê te dînim ser gelek tiştan, were beşdariya şahiya axayê xwe bibe. Rabî ê sisiyê hat vê re got. Vê re got çi? Lê belê yê ku talantek biribî, ê talantek biribî jê re got, Serwerê min, min dizanîbû ku tu wekî tu mirovekî hişk î û cihê ku te neajotiye tu diçinî û cihê ku te belav nekiriye biref dikî û ez tirsiyam çûm û telantên te di erdê de veşart. A vayê malê te ji te re be. Lê belê serwerê wî yanî axayê wî bersîv da, cab da û ji wî re got, Xulamê xerab û xezal, medem tu zanibû ku ez di cihê ku min neajotiye diçinim û cihê ku min belav nekiriye biref dikim, wê çaxê divê te perê min bida bangekê û gava ku ez bihatima min ê pereyê xwe tevî faîza wê biriba. Ji ber vê yekê ji wî talantê ji wî birin û bidin yê pênc talan kirine dehe û got û yê ku vê re heye wê jê were birin. Belê. Yanê em vir de em çi fêhm dikin? Talant ew jî yanê gor vê tiştî me me te de xwendiye em digînin encamekê em digînin encamekê ku encam yanê netîcakê ku ziman ew jî talaneke dest me de qişkê me ew jî talaneke xizmetê me malê me tiştî her tiştî Xwedê dayî me em kanin jê re bêjin Talaneke. Belê, bi rastî wê Xudan wê roja dawiyê bi me re bêje, ê bibêje, bibê ka talantên yê ku min dayî te, ka te bê talantina te çi kiriye? Te bê talantina te çi kiriye? Hev Xudan wê ji me re wisa bêje. Belê, ya herin Romiye vekin, Romiye Dew çar, 14, dew dudu vekin. Di wir de dibê çi? Wê dibê her kes li ber canê xwe va wê hesabekî bidê Xwedê. Yanî her kes ber nefsê xwe va wê hesabekî ya temenekê bidê Xwedê. Bila em baş vî tiştî zanibin. Tiştê dest me de hemî ji Xwedê de ne. Ji ziman de bigir û here. Yek jê hewa yane. Bila çavê me ser vê tiştina were vekirin û em bîr nekin di karê şagirtan de, karê şagirtan yanê E'mal Rusul deriya didiyan de demê giyanê pêrûz hatiye. Di wê demna de jî hemî miletên bi hevdu re û hemî şagirtan bi ziman deng kir demê giyanê pêrûz, giyanê pêrûz yanê Ruhul Qudus. Heilige Geist demê de ketiye ser milet. Hemî her kes milet, her miletek bi zimanê xwe deng kir û hemiyan jî ji hevdu fêhm kirin. Belê, îro ev daxwaziya Xwedê ku dibê em hoj vê yekê hebin. Belê, ez dixwazim gor vê dengkirinê ben min deng kiriye, ez dixwazim bi dawiyê ez dixwazim çend çareseriyan bidim we. Çareserî çi ye? Çareserî yanê hilûl in. Dibê piştî vê dengkirinê tu bixwazê ha jî zimanê xwe hebê û li gotinên kurdî bigerê, tu yê çawa bibînê Xudan di me te de heft heft dibêje, Bixwazin dê ji we re bê dayîn, bigerin hûn ê bibînin, lê derîxin ew ê ji we re vebe. Çimkî her kesê ku dixwaze distîne û yê ku digere dibîne û yê ku li derî dixe jê re ve dibe. Belê, îro gelek mamosteyên me hene, ji wan bipirsin, ên derdorê xwe bipirsin, tiştî çetin tune ye. Lê wek Xudan ji we re dibêje hûn bikin, hûn ê bigihînin armancên xwe. Hûn ronahiya jiyanê ne. Xaya erdê ne, yanê xaya xakê ne. Xudan hûn veqetandine. ji miletên Kurd de ku hûn bi zimanê wan mizgîniyê bidin wan. Mîna miletên din, her kes bi zimanê xwe û her kes bi rengê xwe. Dawiyê ez dixwazim mêjek biçûk ji we re bikim. Bele ey Xwedayê me, Bavê me li esman, ey Xwedan tu hiş û ramanên xwişk û birê min tu vekê, tu bi giyanê xwe yî pîroz dakevê ser vî miletî û tu hey Xwedan tu nîşanî wan bike da ku çawa her gotinekî bi zimanên din dibîsin, kanibin di mêjîkê xwe de wergir bikin yanê tercûman bikin. Bele ey Xwedan tu Ronahiya xwe, hezkirina xwe tu birjînê nav miletê me yê Kurd, tu miletê me yê Kurd ji vê tarîtiyê û reşîtiyê derxînê. Em rûmet û jûmertiyê didin navê te yê pêroz ji niha heta dawiya dinê. Û miletê Xudan dibêjin, Amîn, Halêlûya.